Temaşevanên hêja em berê xwe bidin Enqereyê hevala me Gunul Gun ji wê derê bi me re ye. Gunul dema we xweş be. Çav li rê ye yan dihat payîn ev civîn were lidarxistin. Civîna yekemîn ya komîteyê. Li gorî we ka rewş çi ye? Tiştek li ber destê te heye? Agahî hene ka civîn hatiye lidarxistin yan hîn amadekarî jê re têne kirin rewş çi ye? Belê, dem baş. Weke tê zanîn wê îro civîna yekem ya lijneya nirxandin û şopandinê bê sazkirin. Hatibû diyarkirin ji hêj hefteyek berê ev lijne wê îro civîna xwe yekem bike. Lê em ji bendê ne hê jî ev civîn nehatiye sazkirin. Lê dibe ku di kêliyên saeta bernameyê de ev civîna vê lijneyê jî bê sazkirin. Belê Gunul di nava çapemeniya Tirkiyê de atmosferekî çawa ye? Li ser vê meseleyê êdî çawa tê axaftin? Demekî ku her Kurd rojev bûn êrişî Kurda dikirin bi rengên cuda lê niha piştî ev pêvajo ketiye meriyetê ev qanûn li meclisê hate erêkirin êdî li gorî Konçopîn guhertinekî çawa çêbûye? Belê medyaya Tirkiyeyê mixabin em ji wek nêrîn û feraseta dewleta Tirk nikarin cuda bibînin. Ev jî piraniyan bêjin helbet hemû nebe jî li piraniya medya Tirkiye de jî nêrîn û feraseta dewletê li gorî wê weşanê xwe dikin. Zimanên weşanê nûçeyên wan jî yên li ser vê pêvajoyê ya ser çarçove jî her bi vî avayî ye. Yanî helbet lê deng û rengên cuda jî henin. Yên ku dixwazin behsa mafê Kurdan dikin yan jî behsa aştiyekî bi rûmet dikin jî hene. Lê em dikarin bêjin piranî medyaya Tirkiyeyê meseleya çareseriyê Kurd weke mesele danînê dibînin û mijarên mafên kolektîf yê Kurdan zêde neketiye rojeva medya Tirkiyeyê jî. Belê li nava kolanan çi tê axaftin? Niha xelk çi dibêje? Aliyên siyasî, rewşenbîr çi dibêjin? Em werin aliyê kesên Tirk ne kesên Kurd. Belê em dema berê xwe bidin kolanan û taybet bidin civaka Tirkan na wan de jî helbet herkes yek helwestê nîşan nade lê ev ji piraniyê wek nêrîna dewletê dihevînin xwe da yanî mesela vê mesela pêvajoyê tenê mesela çekdanînê dibînin û behsa mafê Kurdan nayê kirin lê hinek jî dibên erê bila çek bê danîn û em Kurd û Tirk xweş biranin lê hinek jî henin Raste rast yanî li dijî axaftina vê rojevê ne û vê mijarê ne jî. Yanî em nikarin bêjin civaka Tirka jî xwedî yek helwestê yek nêrînî ne. Lê mixabin em dikarin bibêjin ku em dibînin piraniya Tirka jî yanî vê mijarê tenê mijara çekdanînê dibînin. Mafê heqê Kurdan jî ji bo wan jî girîng nîne û naya yan naxwazin jî biaxivin yanî. Niha di wî alî de demekî dema em behsa nava Tirkiyeyê dikin nijadperestiya li hemberî Kurdan gelek heye heya fîkandina bi bi li gorî ritma stranên Kurdî jî bûbû sedem ku ciwanên Kurd lêdanê bixwin. Ev rewş hinekî nerm nebûye piştî ku ev pêvajo hatiye destpêkirin. Yanî erê li bendê ne ku nerm bibe ji ber ku dibên pêvajoyeke ye û divê nermbûn hebe û aştî bê axaftin yan jî em vê li kolanan têkilîn însana civakê em vê bibînin lê mixabin em yê nabînin ez bi xwe jî wek rojname dema berê xwe bidim kolana nûçek çê bikim Kurd bi xwe jî naxwazin bi rehet li ser rojevê biaxivin çunke ev tirs û xof hê jî li ser civaka Kurde heye û mixabin em vê nermbûn yan jî aşbûnê di civatê de û civakê de jî nabînin lê helbet di medyayê jî tê axaftin aşitiyek hebe yan jî wê bibe wê nermbûnek çêbêje li ser ziman û nêrînên gel yan jî li kolanan lê em viya hê jî nabînin. Niha aliyê Kurd çi dibêjin? Dema ku Kurdekî li kolanê dibînin mîkrofonê dirêjî wan dikin li ser vê qebûlkirina qanûnê li parlamentoyê piştî wê jî ku niha êdî gav têne avêtin wê îro civîn çêbibe li gorî we jî got hîn nexuyayê ka li dar ketiye yan hîn ew ê li dar bikeve. Kurd çi dibêjin bi taybetî? Belê Gunul eger ku hûn deng dengê me digirin Kurd li nava kolana Kurd li nava kolana çi dibêjin? Belê Kurd li nava kolana ser vê pêvajoyê çi dibêjin piştî ku qanûn li meclisê hate erêkirin. Belê. Belê Kurd jî helbet nav xwe de xwedî yek helwestî nahevînin. Hin Kurd helbet danîna çekan erenî dibînin lê divên bi danîna çekan mijara meseleya Kurd çareser nabe. Divê mafê Kurdan jî xeftin bê nîqaşkirin. Hin Kurd helbet bi tenê çekdanî jî yanî girîng dibînin. Lê hin Kurd rexne li vê pêvajoyê jî dikin da ku vê pêvajoyê bi tu avayê di berjewendî Hindî jî nabînin. Ji ber van nêrînên sêçar nêrînan di nav Kurdê de jî em dibînin Kurd bi xwe jî xwedî yek helwestî nînin li ser vê pêvajoyê. Belê gelek spas Gunul Gun nûçeyekhana me ji Enqerê bi me re bû. Dem baş. Dem baş.